ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî. Ev sê heyva maaş neda. Wan qutabî hatî neşid bixînî. 7 sal xizmeta hay paş. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvan ez berokê şerî nebûne. Alo. Televizyona Badînan sade bername vedenge. Êvarî baş bînerên hêja û xweştivî. Li her cihekê hîn lê bin silav û rêzên me ji stûdyoya Badînan Sat qebîl bikin. Her şoreşek û serheldanek û tenanet kudetayên serbazî jî helgirên hindek armanc û semt û şêwazên xwe yên taybet in di têgeh û name û plan û karên xwe yên paşerojê de. Serheldana buhara sala 1991 ya gelê Başûrê Kurdistanê jî bersivdana çendeha salên sitem û zordariyê bû. Bersivdana zincîreka dirêja enfal û cînosayd û kimyabaranê bû. Encamê qonax li pey qonaxên xebat û têkoşanê bû. Berhemê xwe û xwîna bi hezaran şehîd û xebatkeran bû. Serheldan werçerxaneka dîrokî bû di bizava rizgarîxwaziya gelê Kurdistanê de. Tîşka geşa xurtbûna têkoşanê bû li pênav azadiyê li seranserî Kurdistanê. Zenga metirsiya bi dawî hatina hukmraniya totalîtarî û milîtarî bû li deverê. Êkem buhara guhorînê bû li rojhilata naverast. Serheldanê guhorînkarî li paşxoyînan. Rojanên tehl û tarî û nexwazraw mîna şerên navxwe li paşxoyînan. Rojên umêdbexş û pirî şadî û xweşî jî durist kirin. Serheldan bû hêvênê rijdiya nêvdewletî bû nehêlana rejêma stemkariya Be'es li Bexda. Bû handera geşepêdanê ya avedaniyê û dananiyasîna gelê Kurd bû tevî cîhanê. Serheldan bû şengistê serheldanên sertaserî li Bakur û Rojavayê Kurdistanê û vejandina bizavê li Rojhilatê Kurdistanê jî. Ev ca di evroya bîreweriya 25 saliyê de çi qence bihête kirin? Çi ji serkirdatiya siyasiya Kurdistanî li Başûr dihête xwestin? Çi gereke bîr lê bikeyn? Çawa pend û îbreta ji çarêk çerxê paşî serheldanê werbigirîn? Çi mesecek gereke arastey serokatî û parleman û hikûmet û hizbên siyasî bikeyn? Ev ne tewerên xeleka evro ya bernameyê vedeng ku dê bi beşdariya hewayên berêz pitir zengîn bîtin kanê çawa di vê bîreweriyê de em berev ayindekê baştir biçîn serheldanê bikeyne pêgehek bo hindek guhorînkariyên çaktir û baştir bo gelê Kurdistanê. Bernameyê me dê bi beşdariya hewayên berêz baştir lihêtin piştî ku pêk ve berê xwe deyne ev ê raporta hatiye berhevkirin. Guman tê de nîne ku ew pêşdaçûnên hemelayenên Herêma Kurdistanê bi xwe ve girtîn û li ser hemî astekî encam û berhemê serhildana cemaweriya sala 1991 û xandina rasteqîneya kar û projeyên hikûmetê ye. Ew jî bi rêka encamdana hejmareka zor ya projeyên giring û stratejî. Hevdem çendetiyeka zor ya projeyên xizmetguzariyên pir biha di biyavên pîşesazî û çandin û saxlemî û perwerde û xandina bilind û geştiyarî û projeyên xizmetguzarî û jêrxana îdarî û aborî de. Bi serexistina van cûre proje mîna xaleka werçerxan di pêvajoya geşekirinê de li Herêma Kurdistanê têne hejmartin. Herwasan li vê lagê beyaniyê helkêşaye di puarê avadaniyê de. Di demê 25 salên derbasbûyî de û bi taybetî piştî ji navbirina rejîma dîktatoriya Be'es li sala 2003 Herêma Kurdistanê bûye mînakeka pêşkeftinê li devera Rojhilata Navîn û li cîhanê. Vê geşesendinê welatên deverê û cîhanê jî handan ku baştirîn peywendî digel Herêma Kurdistanê dirust bikin û li ser bilindtirîn ast û hemî biwarekî de çendîn welatên Erebî û cîhanî konsulxanên xwe li Hewlêrê vekirin û Herêma Kurdistanê pêgehekî giring û berçav di warê peywendiyên dîplomasî de tomar kirin li ser astê nîvdewletî. Ya şemiyê giringtir serhildanê giringiya êkrêziya gelê Kurd û layenên wî yên siyasî dupat kir. Lewra di vî serdemî û di vê qonaxê de bi bîrînana çirîska serhildanê ya pêdivî li ser rawestan û xandineka rast û dirust e, da ku ders û îbreta jê werbigirîn û bi şêwazekî di jîwarî de praktîze bikeyn ku di berjewendiya gelê Kurdistanê de bît, nek tenê li Herêma Kurdistanê belku li her çar parçan. Pêdivî ye evro hikûmet û parleman û layenên siyasî yên Kurdistanê bîr lê derbaskirina herêmê bikin ji vê qeyrana tê de derbas dibît. Pêdivî ye lê az guherînkariyên nîvdewletî bîn yên li devera Rojhelata Naverast dihêne encamdan û piştevanên rasteqîne bîn bo serhildan û berxwedana gelê Kurd li Bakur û Rojava û handerin bi destveînana mafê xelkê Kurdistanê bîn li Rojhelatê Kurdistanê. Belê bînerên hêja diyar e herzî peywendî bi bernameyî dest pê kirin û li destpêkê jî KK Barzan peywendî digel me heye û da gelek nemîn te ser hêla peywendiyê. Kak Barzan êvariya te baş û spas bo peywendiya te. Êvarê toş baştir birayê birêzim dest xoş be cenabê dest xoş be pewerekeya. Tosêk eger moletim bidey li ser raperînî newt û yeka qise bike min memnûnî cenabit ebim. Fermo. تۆ ئەڵێی چی بکەین؟ فەرموو. دوای ئەو ڕاپەرینە کە ئەو ئەوەی بەدەستمان هات زۆر بەداخەوە ئەگەر بە ئەقڵیەتی ئێستا بایە و ئەگەر ئێستا ئەو ڕاپەرینە بیایە بە ڕای من وەکو خۆم دەنەم کرد ئەو نەوعە ڕاپەرینەم لێ نەکرد بۆچی؟ ڕاستە ئەمە ڕژێمێکی بەحس بۆ ئێمە ڕاپەرین لەبەری چۆن ڕاپەرین نەک حزب ڕاپەری ئەو حزبەکەی ڕاپەری بە بەرامبەریا چەند کەسێک بوون بە تپلی بە پەنجەی تپل دێتە ژماردن هەموو خەڵکەکە بوو. بە گشتی خەڵکەکە بوو بەلام ئێمە ڕاپەرین بۆ یەک شتێک لەم کوردستانە ئێمە ڕاپەرین ئێمە ئازاد بین ئێمە وڵاتێکی سەربەخۆمان هەبێت ئێمە حکومەتێکی سەربەخۆمان هەبێت ئێمە ڕا نەپەرین کە ڕژێمی بەحسا کە چەند ئێمەی ئیقتساد کرد و چەند ئێمەی کیمیاباران کرد و چەند ئێمەی کوشت بە قەدەری ئەوەش لە پاشی ڕاپەرینەوە ئێمە ئەقڵمان وەرنەگرت لە پاشی ڕاپەرینە 93 و چوارەکانە بە قەدری سەدام چەندی لە ئێمە کوشت ئێمەش وەکو شەڕی براکوژی دەستی پێکرد ئەوەندە ئێمەش ناو خۆمانەوە یەک و ترمان شاری لێرە چی ئەو ڕاپەرینە نەبوو بە ڕاپەرینێکی جێی دڵخۆشکەری من و دایکی من و کەس و کاری من و بنەماڵی من و بووە دڵخۆشکەری تاکی کوردە زۆر بەداخەوە ئێمە ڕاپەرینمان کرد کە ئازاد بین ئێمە ڕاپەرینمان نەکرد تۆ مۆچەم پێ نەدەی ئێمە ڕاپەرینمان نەکرد کۆیلاتی دروست بێ لە کوردستانێ ئێمە ڕاپەرینمان نەکرد شەڕی براکوژی یا دروست بێ ئێمە ڕاپەرینمان نەکرد ڕۆژنامەنووس لەسەر جادەکان نەبێتە کوشتن ئێمە ڕاپەرینمان نەکرد حزب زاڵ بێ بەدەست حکومە حزب زاڵ بێ بەسەر حکومەتەوە ئێمە برای ئازیزم ئێمە ڕاپەرینمان بۆ ئەمانە نەکرد ئێمە ڕاپەرینمان کرد بۆ بۆ بەرەیەکی کوردستانیمان بۆ ساغ بێتەوە ئێمە ڕاپەرینمان کرد بۆ سەرکردەیەکی ڕاستەقینە لە هەرێمی کوردستانە خەلک بەڕێوە ببا جی جی متمانەی خەلکا بێت جی دڵخۆشکردنی خەلکا بێت جی فەخر و شانازی تاکی کوردا بێت ئێمە ببورە ئێمە ئێمە ڕاپەڕینمان نەکرد بڵێین خۆزکەمان بە سەدام زۆر بەداخەوە من ئەو وشەیە بەکار ناهێنم بڵێم خۆزکەم بە سەدام چونکە هەرچی سەدام کەسێک بوو دوژمنی کورد بوو بەڵام ئەمانە نەخۆشترە هین سەدام نەخۆشتر هەرچی سەدام دوژمنی من بوو ئەم منی ئەکوشت حەقی خۆی بوو کەچی دوژمنی من بوو بەڵام زۆر بەداخەوە برای من منی ئەکوژێت ئەمە جی داخ و جی ئەسەفە خۆزی ئەو ڕاپەرینە ئەو ڕاپەرینە ڕاپەرینێک بێ بووە بە قودوە بووە بە دەرزێک بۆ ئەم سەرکردەی گەندەڵانە کە خەلکیان کردە کۆیلە و خەلکیان ئەوەی سەدام تەواوی نەکرد ئەمانە سەدام ئەمانە تەواویان کرد شوێنی سەدامیان تەواو کرد زۆر بەداخەوە زۆر زۆرش بەداخەوە بەڕاستی جێ دل جێ جێ دڵخۆشکردن نییە من بەحسی ڕاپەڕینا بکەم ئەوەی ئەوەی بڵێم لەسەر دەوری منا بێت هەمووی شتەکانی نەخۆشە لە دوای ڕاپەرینەوە لە دوای ئەو نەوتویەکەوە زۆر بەداخەوە هەمان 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 ئەقلیەتی سەدام حەسێن دەرچوو ئەقلیەتی تورکیەمان لە 97 و 96 هێنا هەتا ئیران و نازەرینا زۆر بەداخەوە دەبابەکانی ئێرانمان بە هەمان حالا هێنا و هەتا ئامێدیە زۆر بەداخەوە ئێمە یەعنی نازانم چیتر برێم برای بەڕێز دەتەوە دانم دەست دەست خۆش بۆ جەنابت و هیوای سەرکەوتن بۆ ئەخوا. زۆر سپاس بەس کاک بارزان ئەگەر یەک خولەک دی بمینێت گەرمەدا یەعنی بدیتنا جەنابێتە د بیرەوەریە 20 دیارە کاک بارزان نەما لەسەر هێلا تەلەفۆنێ بەرێ ئاماژە کراوی چەندێک و لە پەی سەر هەڵدانێ گەلەک بژین بویەرێن نەخوازراو هاتنە پێش وەکی شەڕێ ناوخۆ مەژی دە ڕاپۆرت و پێشەکیا بەرنامەی دە ئاماژە کەرە وێ چەندێ و شەڕێ ناوخۆ بڕاستی بژین سەردەمێکی گەلێکی نەخۆش و یێ خویناوی یێ خراب بوو بۆ هەرێمە کوردستانێک و ئەو ڕۆژە وەکی کوردی و کورتی دبێژن بچیت و نەڤەگەرتەڤە بەلێ لە پاش وێ چەندێ ژی و تایبەتی ژی پشتی کەتنا ڕژێما بەعس لە ساڵا 2003 و حتا ئەڤروکە ماندەلی ئان حاشاتی لوێرێ نایتە کرن هەرێما کوردستانێ د چەندین بیاڤان دا گەشەکا باشتر ژیگا بخۆ ڤە دیدی چ بیاڤێ چاندنێ بی چ یێ. Saxlemiyê bî çi yê, bazirganî bîtin çi yê, bêjîn pêşvebirina astê jiyan û jiyara ya takekesî bijî bîtin li Herêma Kurdistanê. Em nabêjin kem û kurtî nebûyne, em nabêjin hindek xalê negetîf hebûyne, em nabêjin ku gendelî nebûye, em nabêjin ev xalên hene hemî berçav in û xelkek hemî baş zanîtin. Belê ewa me divêtin bideyne berçavkirin zêdetir ew e ku Herêma Kurdistanê jî ev rûke wekî sala 91ê yan berî sala 91ê nemaye. Ya giring ew e di vî bernameyê de û me divêtin em serrawestîn taybetî em hindek meseca arastey serkirdayetiya siyasiya Kurdistanê bigeyin ew ca çi serokatiya Herêma Kurdistanê çi jî Perlemanê Kurdistanê çi jî hikûmeta Herêma Kurdistanê em vê bîreweriyê bikeyne pêgeheka nî bo hindek guherînkariyê yê baştir bo wê rê ku ji vê qeyranê derbas bibîn bo wê rê ku ji vê werçerxana ya giringa nêvdewletî ku li deverê de ya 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 berceste bûyî derbas bibîn ku em bişên xwe di nav muadilatê dewlî de bikeyne jimare û bişên destkeftên baştir li ayîndeyê bi dest xwe ve bêxîn. Çima miletê Kurd careka dî ya rastey rêkeftineka diya Sykes Bîko dibîte ve. Eger peywendiyeka dî hebîtin Kak Mihemed êvarî baş. Êvarî baş başî bira. Memnûn im Kak Mihemed fermû. A. A. Başî barêzim. Serçawa Kak Mihemed fermû tu beşdarî derbarey babetê serhildan û pend û destkeft. Derbarê raperîn. Derbarê pend û destkeft em çi pendek ji serhildanê werbigrîn û biçên çi destkeftekê dî li ser ava bikeyn? Belê baş e. Welay serhildan kira. Elo fermû. Serhildan kira bes serokê hîzbekan xweyan dewlemend kir. Yanî ew xweyan dewlemend kir feqîrekeş feqîreke zerermend bû. Yeta بۆ خۆیان هەموو مۆنیکا و حوشە و زێی باش و ڤێللا و قەسر و قسوور و خەڵکەکەش وا لە برسا دەمرێ ڕاتبێک نادەن. لە شەڕی براکوژی 10,000 کەس کوژرا. بێ مەحکەمە خەرکیان دەکوشت. ئەو دوو حیزبە بێ مەحکەمە خەرک دەکوژرا. یانی هەر دەیگوت تۆ یەکێتی دەکوژرا، تۆ پارتی دەکوژرا. ڕابردوویەکی زۆر باشیان نییە. یانی هەموو ڕابردوو براکوژی، یەکتر کوشتن. بەڵێ. کاک محەمەد مە ئاماژە کرە وێ دەکێ کو هندەک ڕوژێن تەحل و یت نەخوش یە بسەر خەلکی کوردستانێ دا دەرباز بوین پشتی سەرهەلدانێ و بەلێت گەل هندیش دا هندەک ڕوژێ دیژی کێت هاتین یت ئومێد بەخش بوون نوکە ئەم ئەگەل ڤێ خاڵێ ڕاوستین سەرهەلدانێ بکەینە خاڵەکا ڕاوستیانێ و بەرەف ئایندەکێ دی یەعنی بدیت ناتا چ بهێتە کرن باشە کو دا ملەتێ کورد ڤێ ڤێ ژ ڤێ وەرچەرخانە دیروکی دەرباز ببیتن یەعنی پێدڤیە چ بهێتە کرن ئەوە چۆ یا دەرباز بوی بەڵام چ بهێتە کرن بدیت ناتا باشە. وەڵای برا برام هەتا هەتا قانون یاسا هەتا قانون و یاسا سەروەر نەبێ قانون بە قانون نەیکەن بە یاسا نەیکەن هیچ شتێک بۆ کوردستان ناک ئێستا سەرۆکی هەرێم مردەکەی خەڵاسە بۆ بۆ خۆی سەرۆکی هەڵێم دەرێ پابەندم بە یاساوە یاسا ڕێنادا جارێکی دی خۆم هەڵبژێرمەوە ئێ بۆ خۆت هەڵدەبژێرەوە بۆ خۆت بەدەمی خۆت دەرێ یاسا بۆ خۆی وتی یاسا پابەندم بە یاساوە یاسا ڕێنادا جارێکی دی خۆم هەڵبژێرم ئێ پیاو قسە دەکات تەواو جارێک قسە کرد تەواو یانی زۆر سپاس کاک محەمەد. ئەتوو ئەها بەڵێ ئەمن ئەگەر بۆ خۆم دز نەبم کوڕەکەم دز نابێت بەس ئەگەر بۆ خۆم دز بووم کوڕەکەشم دز دەبێت. زۆر سپاس کاک محەمەد پەیامەتە گەشت ئەم دێ هەوڵدەین پەیوەندیەکە دی وەگرین ئەڤین خان ئێواری باش. ئێواری باش سەرچاوانی برا باش. سەرچاوە ئەڤین خان فەرموو. بەڵێ ئەز خۆشحاڵم بەشداربووم دەر پرۆگرامێ تە. زۆر سپاس. ڕاستی سەبارەت بابەتی تە سەرهەڵدان و دەستکەفتنا دوماهیا سەرهەڵدانێ پیشی سەرهەڵدانێ. بەلێ. خەلکی کوردستانێ گەلەک نهامەتی و دەربەدەری و نەخۆشی و کوشتن و ئەنفال و کیمیابارانا دیتی لە هەر ماڵباتەکی و لە هەر دەڤەرەکی دیتن. پێتڤیە ئەم هەر خەلکی کوردستانێ لە هەر جیەکی بین مە ئەڤ دەستکەوتێ پێ ڕۆنەدەین. مە دەستکەفتەکا گرینگا بدەست بەینای. مە هیوادارین دەڵاو دەولەت بونا کوردی ڤە چین. ئەمە خوێنا بەرڤ کوردستانێ ڕێتی ڕووبارەکا شەهیدا ئەمێ دای تایبەتی دوماهیی و لبەراهیی. مە گۆ ئەم دێ دوماهیی دا خوشی بینین بەس ئەڤە بوو بەرۆکا تیرۆرستێ داعش گەردە بەرێ کوردستانێ. ئەمە چەندین شەهید بسەدان نەخۆشی مە بسەدان بەس ئیشەلا ئاخیر نەخۆشیا دەولەت کوردستانێ بیتن دەوڵەتا کوردستانێ دێ بڕێ ڤە چیتن و سەردەستێ خوێنا شەهیدا و. Serkirdên me her serkirdekî bî li her ciyekî dîtin. Hîwadarim hîwadarim xelkê Kurdistanê baş bîr biketeve ne tazike bîr biketeve ku em ê di qeyraneka darayî û nexweşiyê de me nexweşî danîne kes qeyrana darayî niye. Me hingê qeyrana darayî hebû wekî Sedam Husên e me serê mirovê me di bin postalê xwe dina hingî me qeyran hebû hingî me nexweşî hebû tewir bidî me yê têre verê. Evîn Xan, Evîn Xan yanî bi dîtina te di vê di vê qonaxê de ya ev rûkem tê de derbas bîn ku wekî tu dibînî nek em Herêma Kurdistanê belkû dever hemî bigire Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê, Iraq dever hemî ya di wer çerxaneka dîrokî de derbas bîtin. Hemî zilhêzê cîhanê li vê derkê xirve bûyîn û yê li ser mêzên danûstandina li ser astê cîhanê dirîn nexarê bo dariştina planekanî Sykes-Picotyekanî bo dûbare nexşekirina deverê. Yanî heta vê gavê wekû Kurd Ez nabêjim bi layanê siyasî, me elaqet bi layanê siyasî ve nîne, ne partî, ne yeketî, ne PYD, ne pkk, ne wela em dibêjin Kurd, serkirdatiya siyasî ya Kurdistanî li hemî deverekê. Yanî li wî astiye ev rûke ku ku bişêtin ew jî destkeft û mafê gelê Kurd bêjin di van danûstandinê nêvdewletî de bi dest xwe ve binîtin yan pêdiviye çi bihête kirin yan pêdiviye serkirdatiya Kurdistanî çi biketin da da destkeft û mafên baştir dest vebînin. Me divêt mesecaş Hawlatiyan bijin bîner û hawlatiya werbigrîn tu çawa bi bere xwe deyê? Xwedê rastî dest xweş. Rastî pêtiviya ê me hawlatî destpê kir. Em berê xwe nedêne hîzb hîzbatiyê. Mana em bi xwe wekî hawlatiyek bo nimûne referandoneka di pêş me de mayî. Me me TV ne referandonekê encam bideyî. Ez li hindek kenalê di asmanî dibînim heyek dê bo nimûne berkekî li berkekî de he hawlatiyek jî bo hîzba xwe axivî. Me bikin bo kurdatiyê, me nekin bo hîzbatiyê. Îca daxwazî me serkirdatiya kurd heye, taybetî cenabê Barzanî. Ku tu cenabê Barzanî nemir kar kir bo destkewt bo Kurdistanê, bo nimûne cenabê Celal Talebanî kar biket bo Kurdistanê. Serokê Herêmê jî înşallah serdestê wê hewî şek û bav û bapîrêt Xwedê kar ke wek ku hîzbê lanê diyêt Kurdistanê kar biketin. Bo dewletbûna Kurdistanê ne kar bike bo hîzbekê yan bo destkewtiya binemala xwe. Bes bê xem bin wallah ne cenabê Barzanî kar nake bo hîzba xwe yan bo binemala xwe dê kar ke bo xwîna şehîda bo dayik û xwişkê şehîda ez weke xwişkeka sê şehîda hîwadarim hîwadarim ez wekî Barzaniyek nebên ev tîka Barzaniya medhe karê serkirdatiya Kurdê ke ez medhe karê serkirdatiya Yekîtî jî dikim çiku cenabê Celal Talebanî gel cenabê Serok Barzanî daye her duka dest nav destêk dabûe biken kurdatiyê neken hîzbatiyê. Bes hînek hîzb taze ketîne nav Herêma Kurdistanê ez navê wan nayênim mixabin kar diken destkeftê şehîda û Kurdistanê serkirdatiya Kurd bikene hîzbek. Zor spas. Zor spas dest xoş Evîn Xan. Eger peywendiyeka dî me hebîtin em dê wergirîn. Ez bawer dikim wê gavê me pisyarek vî arasteyê Kak Barzanî bikin ya hewldayî ku careka dî vegerîte ser hêla peywendiyê. Kak Barzan me me pisyarek ji cenabê te hebû wê gavê jî. Me got yanî ewa borî ya derbas bû yanî dîrok careka dî em neşên dê vegerîne ve rojê tu nexwazira û nexweş û teheliyê bi ser me de derbas bûyn kem û korî di nav Herêma Kurdistanê de dizûr in. Em şên heta sibahî behs bikeyn û xilas nabin. Belam me divêtin em ser xalekê bi tune rawestîn. Ev rûke 25 saliya serheldana gelê Kurdistanê bi şêweyekê giştî ku li Ranyê dest pê kir û û wekî bêjin taca gulîne li li Kerkûkê bi azadkirina Kerkûkê bi dimahî hat. Evê xala henê an evê bi yada henê em çawa bikeyne pêgehekê nî bû guhorînkariyêt nî bû bi destveînana mafên meztir ku evrûke miletê Kurd yê li hemberî guhorînkariyên deverê û cîhanê dibîtin û li ser astê Cinêv û Cinêv bilindtir jîk Danûstandinê têne kirin bo careka dî dabeşkirina deverê, bo nexşekên yê deverê, bo dabeşkirina ya ya bêjin destkefta li ser layanên bi şerçûyî hevreçûyî deverê de. Yanî me divêt em ser vê xalê rastîn serkirdatiya siyasiya Kurdistanî bêyî destnîşankirina layanê siyasî wekû hizb û nema hemî pêk ve çi gereke bikin da ku miletê Kurd ji vê vê merhela hanê derbas bikin. Zanî birayê birêz ez di bersiva te de dadimî jî da tu jî baş ji min tê bigehî. Qeyna ewê raborî ewê ço ço muşkile nîne bes li dilê me ya der naçin çike ewê qiyadê çend qiyadê Kurd hebû hemî me bi destê ê ku tu me xwe kuşt ne Sedam Hesên bû serkirdeyê Kurda. Muşkile nîne ew. Te divêt li ev ro pêva em bigehîşine merhelekî dî wekû Kurda. Cenabê te min rêz û îhtiram bo te wekû rojnamenûsek û wekû kanalekî ragihandinê kurdî tu lazim bi pê yasîn û bi pê yasa û pê qanûn tu tu bo hewlatî paxivî û xelkê jî şiyar kê ve êk Mesûd Barzanî serokê herêm nîne de em çika em berê xwe têne kanala tu bi pê yasa tu lazim em me şiyar kê ve Mesûd Barzanî mawê bi ser ve çûye ev êk em çi dikin Kurdistan bigeşine merhelekî baş em me me bivir me nivir Dewletan hatine nav Kurdistanê de ev roj çavê xwe dibînin. Em lazim êk dest bîn. Bilî êk destî lazim me tiştekî dî jî hebî. Çar salan wato êkê me raperîn. Ev roj jî em wisa êk dest wekû berê Kurdistanî dirust bikin. Nek berê Partî û berê Yeketî û bera Goranî û bera Êkgirtû. Berekî Kurdistanî rasteqîne dirust kein. Ew jî çawa hin palpiştê me bin wekû rageyandin, ra rabiperîn beramber çî? Rabiperîn beramber gendel û diz û naedaletekan, kesanek bihînîn, kesanek bihînîn, şenî mirovekî bihînîn ke bizanit Kurdistanê bi rê ve bibet, Kurd bo hizba xwe kar neket, bo berê Kurdistanê kar biket, bo taka Kurda kar biket. Hin evro pê ve ya ji min ve Ew ê birû birû re lazim em rabiperîn beramber her kesekî bit, çi her layenekî bit, çi her hizbekî bit, ew ê duz û gende bit û Kurdistan bere Kurdistanê bî çi keteva li pênavê hizbatî xwe û şexsiya xwe. Dest xweş bo cenabê te. Zor spas kak Barzan, berêzan bînerên hêja dê nûke hindek rew boçûnên bînerên hêja û hawlatiyan li nav bijîn Bajarê Dihukê wergirîn derbareyî vî tewerê henê çend tira û boçûnek ew dê vegerîne xizmeta hewayên birêz. Tu zanî her miletekê wisa mirov berxwe detê serhildana dike gelek îbret têne serî gelek û gelek. Îca çi hemî nahiye ve siyasî û iqtisadî û eve hemî me dîtin. Eve hemî serborên ser me da çûn. Vêca ewa serbora em bi xwe zanîn dê çawa teamulê gel keyn. Dê çawa bi rê ve bin gel miletê xwe. Ez wisa dibînim ev serhildanê di me kirîn êkî ji wa ye mirov bila ez dibêjim reya min a şexsî ye ez dibêjim bila bes bit. Yanî em û hikûmeta Iraqê pêk nayên. Serhildan me kiribû ku me em cida bîn, ku em rîna xarê. Vê gavê jî gelek car wefdê me yê siyasî yê çûn û gelek tenazulê dikirîn û gelek ew dikir. Fî sebîl bes em ew bine yek. Emrîka me ve mehtir bû em nabîne yek. Ê em nabîne yek bû çi em vê serhildanê nakey bo dewletbînê, serbixwinê. Bes e, bes e heta key em dimînîn wisa pîviya Iraqê ve. Ez dibêjim reya min ev serhildane bila wisa bit hemî Biraderê me çine sindoqa û serbixweyî. Serbixweyî de em zanîn wa îbretê bi serê me hatîn em xwe bi xwe çêkeyn ne kes bo me çêke. Wala me gela îbretê ji we girtî. Heke em zanîn û heke em tê bigihîn ma ev xweştir dest kesê nakevîtin. Mala xwe rûniştî û ev iş me gel ber sîngir şey rawestayne em mala xwe rûniştîn bê xem û xetere çi erdê xwe xweşê nîne. Erê wala ma gelek baş in bi rê ve çîtin. Xwedê bêt em gelek bikin. Heke em nekin dijmin dihet dijmin tê weke tê me birînin. Hindî em bişên mixlisiyê bikin gelê ku dûm tifaq bîn û dijmin jî neşit destê xwe li ber me roketin. Cema ibret heker alema me em Kurd hemî heke boyne tifaq em boyne êk dest Xwedê ça me divêt ew dê bo me bîne. Çi ya me divêt ew dê bo me êtin. Belê vê gavê her kesekê bi xwe vedikêşît ez. Sera kursîkê ye. Ew nizanît ew ê bîte ziddê ê ku do vê gavê mirovî du dijminê tey. Heke her du dij mirovî tê lê kevek raw çima bi mirovî baş nîne. Bi mirovî baş e dê. Ê vê gavê jî alem ya wel me diketin. Ê bo çi ma wan xuda ma tu aqilî, tu xudan malî, mezelî, mirovî, xudan eyalî, te hin tu meerîfet heye, tu guhê xwe bideye hizba xwe. Tu guhê xwe bideye mirovê mazin. Tu xeyanetiyê nekey. Heke xeyanetiyê ji nav me de xilas bû mamo, em hemî bi xwe dê çêbîn. Xwedê me gelek îbretê diwergî. Me xweşî jê dîtîn û me nexweşî jê dîtîn. Yanî Kurdistan hemû şikla me ya dîtîn. Me xweşiyê dîtîn, nexweşî me yê dîtîn. Başî û nebaşî jî me yê dîtîn. Tivî ew jî bi xwe bikin, do em jî piştevan bîn bi wan. Weya ne, wanê ke ew Piştevanê xwe nebin em jî neşîne bes dibî ew em bîne êk baş e bû me kurda xira baş e. Xwedê em reheteyekê da jiyanî bes 25 sal borî nike heta nike em geşne hedefekê em kurd çi car em negeşnê bes vê vkê li vêrê pê ve yanî sera tiştekê çi nenî hindekê di nav me de vere pîşbînê ve ben. Ne şol û ne emel û ne filan û hema herêkê tevşiyê berê xwe ye. Her hîzbekê bi xwe ye. Kesê mesleheta vê de nîne. Ê wekî dî jî ma nûke em em ne mesela seke cihêla û alemê ser şer anî xweşî ew evêt mirov şolekî bo miletê xwe bikit paşerojê mirov pêş bikevît filan bît ev e bes çavê wan li miaşa û ratiba û filan û vê vana me çi xweşî nûke nema yanî bila heft caran azad bîn rehê mesela xweşiya wekî dî şolî filanî nebîtin ya faşil e. Dubara silav bînerin hêja. Mamekê berêz di van dîdarên hatîne pêşandan bîra me li wê parçe helbesta Ehmedê Xanî îna ewa digot girdî me hebûwa îtîfaqek fîkra me bikira înqiyadek Rûm û Ereb û Ecem bi temamî hemiya ji me re dikir xulamî. Ew mamê berêz ew ê rêniştî ku navê wî jî bi rastî min nedît li stûdyoyê de. Diristî ev helbesta Ehmedê Xanî înan debîra me demê gotî tifaq û êkdest bin heçiya me bivêtin dê bi dest xwe veynîn. Mebesta me di vê xelekê de û di vê xalê de ev heye. Peywendiyek ya heyde ku zêdetir gîro nebîtin li ser hêlê Kak Selam. Êvarî baş Kak Selam. Seydo bi xêr hatina te û bernameyê te bikeyn. Zor spas, tu çawan î? Ser çavên min gelek sax bî şeno gelek bi xêr hatin. Gelek memnûn kak Selam fermû. Ez ser çend e wellahî te behsê serhildanê kir. Serhildan goron kariya hemî miletan e ya hemî cihan e. Cihê cihê keyfxweşa me hemiya bû. Û kesekî pêşemanî ne ku ev serhildana çi bî. Wextê serhildan çê bî teban hemo di kûreyê re nehate çêkirin. Qiyadekê ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan wextê ev nexşedarekî û ranya dest pê kirî keyfa alemê hemî dikat û û piştî hingî belekê Kurdistanî hebû hemî ehzab û layengir jî pêk ve mişterek bûn gel kesên li xwe re ev serhildana nekiriye. Piştî hingî jî birêz Kurd evê ku di nav hikûmetê de wek çete û wek refîq û wek hizbî û her kesekî Kurd bît ez halî kariya we û yekdî pêk ve hemî çika wela kes xwe nekete metheyî bi xwe meyînekê çeket Wala ez Îranê wala ez Tirkiyê hatim min serhildana kir. Ne wala hemiya pêk ve kir. Û me necahetek û baş û baş îna. Belê xelkekî nekiribû bû vê. Her çend hindek tişt hate kirin belê gelek tiştê kême jî. Piştî hingî wextê hizbatî û hikûmetî tekel bî me şarê hemî dane paş. Û hikûmet bila texmîna xwe baş biketin, hizb jî texmîna xwe bikin. Wextê hizb dizek di nav de bîtin. Wextê wezîfeyî wezîfekeyî miaşeyî du milyon sê milyon bîtin ne kêşte du heyva de çar şeş heyva de salekê de dê berê xwe dê şeş heft qasê 20 qit'ên herdî şeş heşt hezar tombêl û bêjin dinya xwe wekî erê baş e nabê te pareşkirên û pere ve berhemê ratibê te nîne ez xilam. Eva dist eşkeran heyye ala selat dist eşkeran Belê. nake tenî şinî Kak gava Selam. gendeliya gendela bigerin. Kak Selam. Eva hekezî lazim Serkeftina wê hizbê ye ne şikestina ye. Bes heke hingê ev em nûxir hizbê re bin û di nav hikûmetê re bin roj bi rojê dê şikên. Belê. Kak Selam. Eger nîv deqîqê delîvê bideye me, yanî ev babetê te gotî ew hindek ji wan xalên ew ê negatîf in, ew ê me amaje pê kirî, rabirdûyî de ji serhildanê heta vê gavê ew rast e hindek kêm û kasî û hindek xirabkarî ji vî layê û ji layanê hene û di nav hemî ciha de yê hebûne. Belam mebesta me ji vê bernameyê ew e em bêjîn Serhildan wekû xalek bû destpêkekan yan jî bû handereka dî bû hindê ku gelê Kurdistanê li hemî cihekî bişêtin hindek destkeftêt mastir dest xwe ve bînîtin. Mebesta me ew nîne mûçeyê kêm bûy an qeyran e an eve rast e ve kêşe nebû take kesê Kurd li Herêma Kurdistanê. Belam ev rûke Rojavayê Kurdistanê tu yê dibînî şoreşeka mezin ya berpa bûy dijî Bijîn li teroristên daiş, ev rûke li bakurê Kurdistanê serhildaneka mezin ya çêbûyl li hemî bajarên Kurdistanê û ya rastey zulm û zordarî û sitema dewleta Tirkî dibin. Ev rûke li rojhelatê Kurdistanê careka dî şoreş ya vedijîte ve û berev qonaxê baştir yê çîtin nûke ser mêzên danûstandinê yên nêvdewletî li Cinêv û ji Cinêv wêvetir. Danûstandin yê têne kirin bo dabeşkirina deverê careka dî wekî say kesî bî ku eger em Kurd êk nebîn, eger êk deng nebîn, Êk gotar nebîn, êk helwîst nebîn, beramber vê siyaseta cîhaniyat hête dariştin bo deverê, bawer bike dê careka dî zivrîne berî sedsala, berî say kesbî ku evrûke çi gereke serkirdayetiya siyasiya Kurdistanî, ne Mesûd Barzanî, ne Mam Celal, ne Salih Muslim, ne filan, me elaqe pirê ve nîne, carê em pêdivî wêrê ne Kodengiyek hebîtin, ê gotariyek hebîtin da ji vê qeyranê derbas bibîn. Te cenabê te çawa berê xwe detê te çi mesicek heye bo vê qonaxa henê mebesta me eva henê ye. Em adî. Em dizanîn kêm û kasî zor hebûyne. Kak Selam diyara nema li ser hêla telefonê. Baş e bînerên hêja. Navbiraka kurt û dê vegerîn eger her bînerekî boçûnên xwe yên taybet hebin ser vî tewerî wekî me daye diyar kirin. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Dubare silav bîne hêja. Belê, li paş serhildanê bizaveka herî mezin û bi taybetî jî li piştî ketina rejîma Be'es bizaveka herî mezin ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li pey xwîna. Bi sedan projeyên xizmetguzarî jî hatine cêbecêkirin. Eger em behsê senterê bajarê Dihokê bi tenê jî bikeyin, guman tê de nîne ku çendîn bo nimûne di warê saxlemiyê de nexweşxane, senterên saxlemiyê, senterên taybet hatine duristkirin, çendîn cadewban hatine duristkirin, çendîn rêveberî, jêrxana îdarî, jêrxana aborî hate duristkirin. Yanî guherînên baş evî bajarê û bajarên dewrûber û bi taybetî jî eger em bêjin bajarê Hewlêrê û hemî cihayê bi xwe vegirtîn. Ev e hemî destkeftên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Ev e encamê serhildanê ye. Ev e encamê wî kar û xebatê ya bi dirêjahiya çendîn sala hatiye kirin. Me got yanî kêm û kasî zor hene belam divêt wan destkefta jî berçav werbigirîn. Lê xala here serekî em me divê serrawestîn mesela Ya ayîndey gelê Kurd serkirdatiya siyasiya Kurdistanî di vê qonaxê de pêdivî ye çi bihête kirin? Eve ya giringe bû ev rûkeya me ya ya em tê de derbas dibîn. Dê berdewam peywendiyên heweyên berêz wergirîn eger Kak Selam diyar e meseca me gehişte te vêca ez çaverê bersivekê me ji cenabê te derbarey wan pisyarên min arasteyê cenabê te kirîn. Seydo destxweşiya te bikeyn. Zor spas. Her her çanda peyama te gehişte min ez gelek memnûnim ji te. Bes her çanda ma ev qiyadêt me û ev hikûmetêt me yê veca çil Silêmaniye çil Erbîlê çi her cihekê lê bîtin monê ew jê bo tecrîbot bînin ew jê bo îbretot bînin şoreşê dikevin û yê dikevin û yê dikevin heta elan vê govê erê ma heke ew bi xwe çi îbreto jê negirin em çi bikeyn em evê feqîrê şe'bê de bindest. Vêtin ew bi xwe tecrîbo bikin ê no bexedera şoreşê Ewropa no bexedera şoreşê alemê no bexedera ev aleme çaw serkefte xirt êkbûnê serkeftîn. Heta berî salekê jî Mesûd endam parlemanekî taleb kir gotî heke çê bitin hemû bila kene du îdare yanî ev aqildarek bikene du îdare yanî gelek obsanoye du îre vekên ev du hikûmet ev serokê spîka kurdan peyda kir. Wallah em 20 sehezonê dî bikeyn 40 sehezonê dî bikeyn heta em nebîne êk belê dilekê safî Bi cidî em xwedê yek pêngav naçine paş. Ne pêş û ne paş. Îllah em dest bavêjine êk bûne ku dist layînêk hizbî, meslhetêk hizbî, şexsiyata mezina ya xwe Kak Selam. Sultêt xwe beyne rexekî do bîne birêtêk do se hel se tiştekî bi xwe hel bibîn. Kak Selam Em herê nûke. bînî ku meslheta hizba xwe parêzîn. Ew ê qiyadekê wergît navê hizba xwe tax bî dê çawa çêbîn. Belê. Kak Selam nûke serhildanek serhildanek Bakurê Kurdistanê ya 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 bijin ya berdewam e. Yani dîtina te serkirdayetiya siyasiya Kurdistanê li Başûr. Belê. Çi cure helwîstek werbigîtin? Çi şêwe piştevaniyê lê biketin? Çawa bişêtin bibîte handerek bo serxistina wê serhildana li Bakur bîtin tête meşandin? Sey zamanê ew yek televîzyonê de heşef yo yoyê aram xirab berê xwe didetê. Erê ew mal biçî te xirab kirin. Ew sewere biçî Sûrît, ev şehîde biçî te dene dan. Ma nes meqsed wê yeke ku bes Kurd in. Xwedê ew êşa li wî dê li min jî bît. Xwedê sibehî ê li wî bişkê dê ez jî kevme ber. Wekû nûke kelîme ku îro li bîra min Celal Talebanî, Mesûd Barzanî çûbûne cewlek û Amerîkî ya Berîtanyî ya Ewropî, pirsiyarek ji Kîssingerî kir dibêjîtê em hez ken kiyanekê Kurdî bo me çêken, miletê Kurd neyê binsî em gelek zengîn în, ava xwe bi hewaya xwe bi meadinê xwe. Ez dibêjîtê vê pirsiyarê ji Kurdistana Tirkî bikin. Ew 20 milyon in em 4 milyon em hingî şoferê xwe tênînîn. Vêt em horîkariya we jî bikin her erdekê birayekê Kurd lê bît em destê horîkariyê dirêj kein. Çimku xelkê horîkariya me ya kirî em ê çûne Îranê destê me yê gêtî. Em ê çûne Tirkî Kurdê Tirkî destê me yê gêtî. Xwedê me horîkariya yekî nekiriye ji vabên me yê lê bibete me nezanînê. Em ê xendek û berd kulîn, em ê cebha bû danîn, em ê pîlana bû danîn. Tivetin em jî horîkariya xelkê bikin. Ew rojê tengê di xelkê horîkariya me kirî em jî bo vê bedel bikin. Ku em jî Kurd în, ew jî Kurd in, Xwedayê ra me ye. Vêt em horîkariya wan bikin ku ser bikevin. Belê. Vê ji her yek bi rêkekî herê bi şikilekî. Zor spas kak Selam Amedî bû beşdarî û boçûnê te yê pirbuha. Belê bînerên hêja berdewamî li ser wergirtina peywendiyên hewe derbarey tewerê me yê evrûke serhildan û Pend û destkeft ku tewerê serekî an jî bêjin naveroka babetê ew e kanê di evrûke de, di vê bîreweriyê de, di 25 saliya serhildana xelkê Başûrê Kurdistanê de çi bihête kirin bo hindê destkeftê meztir yê baştir di warê netewayetî de Bi dest xwe ve bînin bi taybetî ku dever ya di qonaxeka hestiyar de derbas dibîtin. Evrûke çi gereke serkirdatiya siyasî ya Kurdistanî, Perlemanê Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê û xelkê Kurdistanê jî bi şêweyekê giştî biketin bo hindê ku bişên li ayîndey peşêmanî evrûke nebîn wekî ka çawa di pêşî sed salan Saykis Bîrkûyek bi ser me de hat û û gelê Kurd kire çar parçe û û sed sala xebat û xizmet û qurbanîdan û xwîn û şehîd bû hat nedan heta ku em şiyan careka dî hebûna xwe bi selimînîn li ser vê parça axa dibêjinê Kurdistan û divêtin ku em careka dî van destkefta ji dest nedeyn û beref baştir bibeyn. Eger peywendiyeka dî hebîtin em dê wergirîn. Babê Dîlanê êvariya te baş. Dem baş bira. Serçava Babê Dîlanê fermû. Silav û rêz. Silav û rêz bû te Babê Dîlanê kerem ke. Destxweşî we dikim bo vî programê we yê xweş. Spas. Bi rastî programekê cihê dilxweşî ye mezber çunkî azirandina hizira netewî yan destkeftiyên serhildana pîroz ev e gelekî giring e ji bo vî demî. Çunkî me tarîxa xwe, dîroka xwe me ji bîr kiriye bi giştî. Ez xwe vê dibînim li Başûrê Kurdistan de. Îro hizira netewatî gelek zeîf bûye hemû warekê de. Ez destxweşiyê kak Selamî jî dikim. Ez hindek nuqta ger re'yawî me jî. Yanî dewsa ku vê gavê em dibêjin li Rojavayê Kurdistan şoreşeka baş destkeftiyên Kurda jî li wê dirê hene. Îro li Bakurî Kurdistan serhildan hene, qetlîam ser gelê Kurd de tête kirin. Birayê berêz destkeftiyên Başûrî Kurdistan destkeftiyên hemî Kurdan in. Destkeftiyên dîrokî ne, tarîxî ne, xewna şehîdan e, xewna gelê Kurd e. Lê mixabin îro Cewek û hewakê wesa çêbîye li Başûrî Kurdistan, kesên ku xizmet kirîn, kesê ku canê xwe fîda kirîn îro dibêjin xwezîka me eve nekiriba. Yanî meqsed li vê derê pê çi ye kesê xwîn nerêtibî û serhildan nekiribî ji bo rojeka hosa îro welat bête parçe parçe kirin, welat bibe destkeftiyê hindek hizba yan hindek şebeke yan hindek kesan bêjin. Dewsa ku îro bingehekî baş li vê rê heba û milet û desthilata vê dirê piştevanî li Bakurî Kurdistan kiriba, îro me'el esef cihê daxiye bêdeng e ê bi hîç rengekî ji piştevaniyê li em ê dibînin qetlîamê çêdibin. Îro li Başûrî Kurdistan bi xwe jî firokên cengî yên dewleta Tirk mezarên şêxa yê parçe parçe dike dewsa ku milet Dikevite kolana û bê di dengê xwe derêxit. Îro desthilat û xwe dezgahê ragihandinê hemî bêdeng in. Yanî ez çawa bêjim ez li gel hindê me ku îro lazim e taybetî miletê Behdîna bêdeng nebînit. Lazim e îro serhildanek çêba em nabêjim serhildaneka Çekdarî jî lê lazim e îro em hemî ketibana di kolana û şari'a de li hember. Vê bêdengiya desthilatê li hember pirsên Kurd, pirsên neteweyî û îro li hember pirsgirêkên navxweyî jî birayê berêzan. Belê. Bavê Dilyanê zor spas bo bîr û boçûnê te. Dest xweş bi diristahî tu şiyay ku heta radekê baş derbarê vî babetî baxivî. Hindek ra û boçûnên dî yên hawlatiyan ku li nav bajêrî hatine wergirtin dê bo hewayên berêz veguhêzîn û paşan tewerê dawiyê ji bernameyê Vedeng yê Evrûke dê hête pêşkêşkirin bi mêvandariya kesayetiyekê an bijîn siyasetmedarek û kesatiyekî ew jî berêz Siyar Bamerlî cêgirê berpirsê Malbendê 4 li Rêxistina Yekêtî Niştîmanî Kurdistanê. Ew jî tu zanî da te bêjim heke mirov nahiyeka siyasî ve sehketê ev layne em kirîne yek ev şereyê baş bû şerê Daîş em hemî laynê siyasî kirîne yek em hemî Kurd kirîne yek me Kurdayê ku dinyasî me Kurda Bêjim bes manteqa me ya Kurdî me cebhê xwe yê girtiye elhemdulillah heta vê gavê dewlet serê pêşmergeyê dewlet serê va mesûla em tu rehet û tenayî ne. Ema vê gavê tu bî jî meselen berîkê me çi ev ew dev serê me nehatibûn me yê ku dine niyasî vê gavê Kurd hemî bûne yek. Ez bawer nakem çi ca bawer nakem êdî Kurd tehdayî lê bête kirin çî ku Kurd xwe hesiya. Vêca em jî wek Mesûl wek berpirsê mezin bila bi xwe bihesiyên hemî Kurd destê xwe bikene nav êk de û hemî pêk ve bijîn bawir ke bawir ke di heyata me û jiyana me ji hemiya çêtir bit. Erê babê min heke siyasî nav ya me de nav me de dirista diristî ba ev xwe de dirist bît hemî baş e kê heye şola xirab vêtin û kê heye hez şola baş nevêtin li dinyayê hemiyê şola baş vêtin û xelkê hemiya xirab vêtin ba çavê gavê êk bete berîka êkî bi şelî nîtin ma dê çawa hez ketin ha di hez naketin kes hez mirovê şelanî ket kuştinê diket yê zulmê diket kes hezê naketin xelwî mirovî heşwî ket dê bi rehem heke xwedanê rehem hebît dinya hemî dê hezê ketin. Çi bi me nehatiye kirin? Çi nehatiye kirin? Yanî ma xweşiya rast e, yanî tu hurî, tu xweşiya dikey meselen bê biçî rast e hurî ye bes nike ez ê bînim her ro meselen ratibê filanî nehato, ratibê vêvanî nehato, ev hîzba bi xwe ye, ev adî bi xwe ye. Me me herek bi xwe bir bayê, paşê em çi bayê nemaye êdî dirve. ئێ لەبەر ئەوەی دەوڵەتی کوردیمان نییە، هەر چار پارچەی کوردستانی یەک نییە، لەبەر ئەوەی هیچ هیچ ئیستفادەکمان نەکردە بەڕاستی. تەبعەن ئەدی کو ئەرێ وەڵا دەوڵەتی خۆمان دەبی و دەتوانین هاریکاری یەکتری بکەین و چمان بێ بەدەستمان دەگاتن و ئەوەیە مەوزوعەکە. Dubare silav bînerên hêja. Li tewerê dawiyê yê bernameyê Vedeng ji xeleka xwe ya Evroke me wekî amaje pê kirî rêzdar Siyar Bamernî cêgirê berpirsê Melbendê Çarê Rêxistina Dihok Yeketî Niştîmanî Kurdistan me mêvan kiriye derbarey serheldan û pend û destkeft. Tewerê ku me azirandî kak Siyar Evroke ev e bû nûke dever bi şêweyekê giştî ya di werçerxaneka dîrokî de derbas dibîtin. Sedsaliya Sykes-Picot gihişte dawiyê. Tête pêşbînîkirin ku guherînkarî bi ser deverê de bihên, dubare nexşek bihête dariştin, welatên zilhêzên cîhanî hemî yê li virê xir vebûn û yê li ser mêzên danûstandina li Cinêv û û li cihên ji Cinêv bilindtir jî çi li aşkera çi jî li pişt perdayê dirîn nexarê bû dubare dabeşkirina vê kêka hinê. Kurd li kîrê ne di vê milmilanehanê de çi gereke serkirdatiya siyasî ya kurdî biketin da ku xwe ji vê qonaxa hanê derbas biketin, bişêtin ku hindek destkeftê baştir bi dest xwe vebîtin, ne wekî pêşî sed sala ji Sykes Picot derbas bibîte ve wekî dibêjin dest ji piya dirêjtir. Rast e. Wela bi kurtî pêşî ez pîrozbahiya gelê xwe dikim bo serhildanê û pîrozbahiya malên şehîda dikim. Pîrozbahiya pêşmergeyê dikim berê çengî li bîreweriya 25 sal derbas bûn ser serhildanê. Bi rastî babeteke gelekî aloz e serhildan. Serhildan hate kirin wek mafekê cemahîrî bûye winda bû. Beramber rejêmeka diktator, beramber sîstemekê nê namûl cîhanê, sîstemek bû di hemî meqayîsê wê de evroke tûşî mecmueka qeyrana bû li Iraqê. Di salên heftê de û heştê de li wê dirkê Iraq jî û Kurdistan jî îna beramber metirsiyeka mezin. Her çendeke em berê xwe deyînê taban mesalihêt dewlî jî li pişt vê meselê hene. Heşt salê heşt salê şerî û tu biçiye şerê Kuwêtê bikey û qeyraneka meztir çêkey û piştî hingê hêzên zilhêz bihêne deverê de ev e hemî yanî pisyar in tesaulat in. Lê ji hemî jî giringtir ew e ku diyar e eqlê erebî yê şofînî tû serdemê de bom behsê wehda erebî biket û bom behsê îştirakiyetê biket li dawiya blokê sosyalizm ku nemaye komeka Komeka berjewendiya li dinyayê hatine guherîn û senger hatine guherîn û û baladestî bû kêma û bû kênema piştî şerê sar. Li vê dirkê Kurd di mabeyna vê muadelê de taban nexweşiyeka mezin bi serî hat, cînosaydeke bi serî hat li bin tetîmeka dewlî an jî bêdengiyeka dewlî. Ev e jî bi rastî yanî nehametiyeka mezin bû. Serhildan dawiya metlebekê cemahîrî bû heku dibêjin miletê me pê pê rabûy û hewl day ku ku ew ê rijêmê ramalît an jî desthilata wê rijêmê nehêlît. Ew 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 ramalîna rijêmê yanî te amaje kire şerê Kuwêtê û û uncihiyeta nîzamê û hindek zirûfê dewlî ew yê tu yê mewzûî di vê dikê de peyda bûn. Yanî serhildan xwe bi dîtina te surprisek bû bû civakê nêvdewletî yan rêxweşkirin bû hat bû kirin berî hingê. Ekîd rêxweşkirin bû heye bes yanî du aliya. Aliyê zatî bile bêjîn em şoreşa Kurdî, Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bi taybetî, berê Kurdistanê wî wî serdemî du miletê me bi xwe jî berhev bû. Çê berhev bû? Çimku komeka nexweşiya dîrokê de rijêmê li dîf rijêmê heta axirina rijêmê ya Beis bi serê vî miletî hatî dawiya wê Enfal. Yani Enfal û kîmyabaran. Serkêdatiya siyasî mesaj hebûn ji layê civakê nêvdewletî? Tekîd tekîd têgehiştin ji bo heye. Ku herekê bikin? Têgehiştin ji bo heye. Boçî? Mewazînê têne guherîn. Yanî ew roja ew roja Seddam Hisên bi ehmeqiya xwe çûye di Kuwêtê de muadele hate guherîn. Ew roja 40 dewlet berhev dibin ku ku li Iraqê biden û bihêne di kendaw de, kendaw kendawekê germ e. Kendawa naftê ye, petrolê ye. Kendawa guherîn û hinde muadeleta lazim e însan tê bigehî dê çi ket çi nake. Ev yek. Du, hêzeka bêjnê ya ya azadîxwaz ya demokratxwaz li deverê tekîd ya di sengerekî de beramber hêzeka dî ya xwe didanît sosyalizm û ne wasa ye. Mal ilm ku blokê sosyalizm nema. Ya hemî reftarê xwe yê hovana beramber miletê xwe beramber hemî pêkhata Iraqê ya mumarasa hindê diket. Yanî meselen diktator e, ne demokrasiyet e. Divêt vejîna El-Umma el-Arabiye vejîna efkarê kevin carekê li tewerê İslamê det carekê li tewerekê dî det. Ev cure andîmena mumkîn e îstîfade li bihête kirin ji bo qeyrana û bazara û vana. Lê li dawiyê wek sîstemekê demokrat li menteqê bû naçîte ser. Û her bû neçû ser jî bo Seddam Husênê dîma yekê yanî serî wî da şikest û û li hemî dam û dezgehê wî. Ji ber hindê ez dibêjim qiyada yekêtî berhevbûna xwe îne û piştî hingê Berêz Mam Celal xwe li derveyê welat bû tekîd dê rasa Berêz Mam Celal û hemketa wî ya siyasî û dûrbîna wî ya siyasî dizanî derve li rojhilat çi heye? Çi dixwazî? Tanî ev rûke em em pîçekê hizir bikin an bi aramî qiyade rînta xwarê deverê bixînît, deselata deverê bixînît û eqliyeta bazarê cîhanê bixînît, eqliyeta resmaliyetê bixînît, eqliyeta Amerîka an Ewropa bixînît, dê zanît wê çi divê tişt mantiqê. Xasetan mantiqê jî taban İsraîl li wêrê em neqewmê İsraîlî hew tê de li wêrê. Tu tu berê xwedê deverê baş e İslama İslama ku li vê dirkê bû çî ev İslama muteterif ya peyda dibît bû çî piştgiriya ya tête kirin ji ber çi çi divêt evê evê bo rakêşana layekê diye di menteqê de di muadelê de bo bazarekî ye bo karekê diye yanî cumleka mesaelana qiyada siyasî tişêt vana tehlîl ke tu bişêt digeytendê bêjte te xwe amade ke xwe amade ke Yekêtî Niştimanî Kurdistan lewa wextê Saddam çûye Kuwêtê de Yekser xwe amade kir. Gote hemî dama dezgayê xwe. Gote êzgey. Xelas. Xwe amade ken. Xwe berhev kir. Qiyada xwe, qiyada eskerî û eve jî danan li wê dirkê. Ji bilî hindê ku cemawer eve geleka muhîm e. Cemawer li vê dirkê mehek cemawer li vê rê. Cemawer hin nehametî û hin nexweşî dîtî û hin zilim dîtî ku cemawer amade ye. Cema mal nîne nexweşî tê de nebûyî û şehîd tê de nebûyî û û gelek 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 nehemetî bû. Seyda, di vê werçerxana nûke de, di vê xala nûke em tê de dijîn yanî ya ya dever tê de guherînkariya bi xwe ve bîntin û wekî te amaje pê kirî pêşî 25 sala jî hindek guherînkarî bi ser deverê de hatine xwarê. Ev rûke jî heman guherînkarî bi ser deverê de bi giştî têne kirin. Erê me kesek heye bêjin xwe amade kin, gotiye xwe amade kin nek bo yeketî niştîmanî, bo gelê Kurd li vêrê, li baş, li rojava, li bakur yanî Pêdivî ye ev rûke mesajekê wesa bo xelkê Kurdistanê hebît û kar bo bête kirin yan ne û xwe amade kîn bo çi nûke? Tekîd, tekîd. Ev rûke hesteka, gereke hesteka wetanî hebît. Gereke hesteka Kurdistanî hebît li vê dirkê. Çimku. Ji layê kê ve? Yê xelkî yan serkirdayetiyê? Ji layê serkirdayetiyê, ji layê xelkî jî. Xelk jî heta xelk ev rûke ew jî gihiştiye astekê. Xelkî heyî. Xelk jî di vê ewlemê de. Di vê mîdya berfireh ya cîhanê ya û ev xelkê evrûke bo nimûne berî nûke bila bijîn êk camîe hebû li Kurdistanê evrûke bi deyan camîeyê heyîn. Evrûke di zemanê Seddamî de îlameke muxleq hebû evrûke nexêr mîdya tu çê bi lehzeyê de hemû tiştê dinyayê bizanî. Yanî tu dikarî xwandinek te hebît. Şari'ê Museyes bûyî. Lê qiyade evrûke lazim e êk girtîtir bît. Qiyade lazim e êk girtî bît. Qiyade nek bes li vê dirkê êk girtî bît. Yanî eger berê ke me berê Kurdistanî hebû, lazim e evrûke bereyekê dî hebît. Evrûke bi zîtirîn wext lazim e qiyada me bi hemî ehzaba arîşên xwe çareser kin ser mêza mufawazata. Nek bes li Kurdistana Başûr, belkî Hemahengiyek û tensîqek hebît li gel Rojava, li gel Bakur, li gel Rojhelat, li gel wan di vê muadela dewlî bixînin. Çimku her wek te amaje bi hindê kirî. Dem, bibore, dem maye kongreyê netewî bête kirin? Ew ê behs jê tête kirin berî çend saleka? Me wext maye? Eger ew jî nebît, eger eger kongreyê netewî jî nebît wek wek eger hesasiyek ji ber hebît, mumkîn e, mumkîn e Yanî tiştekî dî wekî wê bihête kirin li gel hemiya çunku bi rastî mesalihê têne guherîn, zilhêzekê dî, bi ru'yeyeke dî, bi esrekê dî, bi ewlemeke dî heku dibêjin ev rûkeyê di sahê de ji bo hindê ku xerîta menteqê tête guherîn. Ev e mesalihe li menteqê. Ji bilî Cinêf, Cinêf em tête gotin ku bo Sûriya ye. Cinêf ji bilî Sûriya dê mayê xwe hindek cihê dî jî ket? Yan haw şêwên Cinêf? Cinêf. Metirsiyeke yan ne ser Kurdan? Cinêv metirsî metirsî Cinêv metirsiyê çêdiket bo paytextê ku Kurdistan li ser hatîne dabeşkirin. Çunku Cinêv rawistiya ji ber çi çunku hêz hebûn li ser erdî ewan hêza karîgeriya xwe hebû. Û mewazîn mewazîn el qêwa Evrûke eger bêjîn Rûsa te di muadelê de û Amerîka di muadelê de ye û qêwayên dî di muadelê de ne li wê dirkê û rêzbendiya hey Ew rêzbendî ewel te diket evrûke ku hindek hêzê teng li ser erdî neşên feramoş kin yan neşên pişt guh bepavên. Kurd di kî rêzbendiyê de ye? Kurd xoşbextane evrûke nevêt nevêt bibine qurbaniya vîlayê û layê dî bi qeder ku rast e evrûke hê evrûke mesalihêt mezinêt heyn lazim e em bihête xwendin Amerîka çi divêt li menteqê. Yanî hêşta me nexwandiye. Li wê dirkê. Ez tesewir dikim eger xwendba li mefroza ev wez'e wisa çênebûba. Belê. Wextê min gelekî kurt e. Belê. Gelek nemaye. Li Cinêf me çi meq'et nînin. Wek Kurd me çi meq'et nînin. Belê. Îtîraza te dekirine ser hebûna Kurda di Cinêf de. Li van şêwe danûstandinên nêvdewletî wextê me meq'et nebîtin û me me kesek heye ji pêş me ve destê xwe li mêzê bidet. Û eger nebîtin çarenivîs çi ye? Kurd gereke yek bin. Gereke quwetek bin da kesek bo tel destî mêzê bidet. Belê. Zor spas. Siyar Bamernî cêgirê berpirsê Malbendê Çar ya Rêxistina Dok Yekêtî Niştîmanî Kurdistan. Bernameyê me yê evroke ji vedeng bi dawî hat heta xelekeka dî her şad û bextewar bin. Zor spas. Parlemanê ku Tirkî bikin bi rastî jî Qutobî hotî neşir bixînî. Heft sal xizmeta ay paşmerge. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvan ez berokê şerî nebûne. Elo, televizyona Badînan Sade, bernamê vedeng e?